لستلاف حقوقكم. وەکی ئیرۆ یەکی حزێرانە ساڵە 2005 دکتۆر شێخ معشوق خەزنەوی جاریە ئەندامێن استخباراتێ بناوێ ئەولەهیە ئاسمانیە رێژێمە ئەسەدڤە هاتە تەرۆرگرن و شەهید کەت. تەرمێویە پیرۆز لە گۆرستانەکە باژارێ دێرا زۆرێ هاتە دیتن. شونا ئشکەنجەیە سەر دیار بوو. ji ber fişara cemawarî termêwiyê pak radestî malbata wî û gelê Kurd kirin. Ji ber hestê netewî û rola Şêx Maşûq diyekirina dengê gelê Kurd e. Daxwaza mafê Kurdan yê netewî bi taybet piştî raperîna Rojavaya Kurdistanê ku ji qamişloçê rewîskên wê pêketin û zincîra qurbaniyan. Ev yek bû sedema armanckirina wî ji aliyê rejima behsa faşîst ve. Şehîd Maşûq yekê gulana heman salê de li Şama paytexta Sûriyê bi plan ji heman aliyên rejimê ve hatibû revandin. Piştî 21 rojê terorkirina wî hate eşkerekirin. Şehîd Mihemed Maşûq Xiznewi kurê Şêx Ezzedînê Xiznewi ye. Li gundê Til Marûf yê ser bi bajarê Qamşlo ve lê 25 mehayekê de ji sala 1958 de ji dayîk bûye. Kurê malbateke ye bê Xeznewî tê naskirin. Ji ber bapîrê wan Şêx Ehmed Xeznewî ku ji gundê Xizna dest bi oladariya xwe kiriye wekû girngtirîn lêveger û malbata olî di deverê tê naskirin. Şehîd Maşûq xwendina xwe li ser destê mamosteyê xwe yê yekem bavê wî Şêx Ezzedîn dest pê kir. Serbarîko ronekbîrê navdar Mela Abduleyê Qertimînî mamosteyê wî yê rojane bû. Xwendina xwe ya fermî jî lê kulîja şerîetê ya lê kulîja zanistên şerîetê li Babîcabiyê li Şama paytexta Sûriyê kiriye. Piştre jî li Medîneya Pîroz ya Arabistana Seûdî bawernamaya lisansê dê zanistên şerîetê de wergirtiye. Piştre bawernamaya doktora lê Pakistanê wergirt. Di gelek kongrên olî navdewletî de başdarî kir. Mîna Kongrê Riyadê û Vîyennayê her wiha hejmarek kongrên din. Serbarî ku serokatiya hejmarek semînaran li Ewropayê û cîhanê kiriye. Terorkirina Şehîd Şêx Maşûqê Xeznewî nerazîbûneke cemaweriya berfireh encam da. Bêhtir ji 500,000 kesî beşdarî di merasîmên bixakspartina termê wî de li goristana Qedûrbek ya bajarê Qamişlo kir. Ew tawan bê tundî hata şermezarkirin. Ji sala 2005 ve heta roja îro ku jer û tewanbarê vê tewana kirêt li dijî Şêxê şehîdan Doktor Mihemed Maşûq Xeznewî û gelê Kurd hîn nehatine sizadan. Hîn jî ew rejêm û serokê wê Beşar el Esed dest helatin. Ali Ömer